Limilolo çime mala babe seyro bi qesta ve şujne ye ye ji bona mali gündi der cira şekne bine ye ye ez bare diçime ser kuleke gelo ser rojne ye ye em bala xud dane babe seyro raniştiya keleka xudaya keleka xan majne ye ye gaba çave me çave babe seyro suwari araba me dikeve باز دل سرد لی مگری دکوه قرکام خویدانا شکرات تی مگرابه مرنی یه یه مدگو قید لی من و باب سیرو سوار عربا مبتنی ام نزان بو قیزو بو که محلا جیری جبخت مراتم دل کتنی یه اغلم لو لو لم لو لو يو يو خير نبيني واخ قدي شراب سربك تانا سفي البعد لي مديرانا اخدي قالوت نبيني وغو لملو لو بابي سيرو وزيبات دكا وبلاو كيتوري انقدي لو كيتوري سوار بيا لجان واتورا لو وستموري از پیاز یا باب زینو بقدر كتيا يا ركي اقرد يا المحلا ومريا والمحلا جري من ارض حالا باب زینو دايا خالق عالم قلو امير جاري هرو متقو ربيت سري من عشيرة مجرى بكي قربا وانقوري اغلم لو لو علم لو لو يو يو علم ذلا يا وإيوالا لم لو لو علم لو لو يو علم ذلا وإيوالا لملولو بابي سيرو حيراش ما واتدناكي قدي كان يا قند مخراب يا شما واتشناكي تكاني يا قند مكبر مرمر سورو لو سبيناكي تقيمي شمال دنيا زيرو لو برناكي كما نار جب قايم مقام ذوق مدري والمدينة ولو قليناكي كما تخالو قردني مدي البري هل سجاني خو قيدو تاب مورو الو إم زناكي اغلم لو لو علم لو لو يو يو علم ذلا يو إيوال لم لو لو علم لو لو يو بس لو لو يو أيوه لملولو بابي سيروس بيا سكني ويسر بدري ولا جس بيدا كلك خداي داري وبجبجري خذ بخير خذ زب ما مريش يشعر حماي امن خبردانا لسه قردونا دماشي قلو خبتا وابي خنجري اغلم لو لو علم لو لو يو يو تخير النبي واخ قدي شراب سربك تانا في البادلي مديران اخذ قلوت نبيني وايخو لملولو بابي سيرو حيران ادنا برا منو تداولو يقدي ورا يا ويا يا شبني بشبه ورا بينك لخي وجابي نخورا يا ويا يا. Gava bavê min û diya min malî gundî dero cîrana. Ego qîzê çi bû çi qewmî ez ê bibêjim koranî bi çavê we de hato. Ew nizane şev yeke we elo diz hezare ye ax li min lo elo li min lo lo yo yo li min dilo yo ê li min lo lo li min lo lo yo li min dilo ê le ay Spas gelê. Hîn me bername venekir ez dixwazim pirsek bikim. Ev kilama Babê Seyro ew jî li aliyê Xerza bûyer tê qewimî an jî em bijin heremek dîtir e ev bûyera ku Babê Seyro hatî jiyan kirin. Belê hevalê Mesûd bi bawerî kelama Babê Seyro yanî kelam kî li ser devê her dengbêj dibêjin. Yanî ez bibêjim ji Serhedê ye, ez bibêjim ji Beriyê ye, ez bibêjim hêla Xerza ye, ez bi şaşî dibêjim. Lê belê ez Nizanim ji kî cihê ekê lê yanî. Belê. Bûyer li kîjan herêmê qewimiye? Em bêjin ew bûyerek çi navê gund da dibore, navê bûyera dibore. Ez dibêjim ji bo navê dema ku kilam tên gotin hinek baştir mirov dizane herem nêzîktirê kîjan herêmê ye. Belê, dîroka kelama Babê Seyro ji ber ku tune ye. Me pirê kelama dîroka wê ye, marû zanî wî li ku derê çêbûye, li ku derê hatiye ziman, li ku derê ketiye holê, marû viya zane. Lê belê kelam Babê Seyro dîrokî tune ye marên Babê Seyro hema ez ser Amedê dibêjim yanî nizanim. Ez vê dibêjim mesela Ap Yusuf ji bona çi ev tişta ji me re girîng in? Eger îro em bibêjin li ser dengbêjiyê xebatek wisa berfireh bihatiye meşandin dîroka va kilamê ku tên gotin kîjan herêmê, kîjan salê, kîjan bûyer bûye sedem hatiye gotin. Em bibêjin hîn baştir kesên ku meraq dike ew jî agahiya bistînin. Ew ê baştir çêbe. Em hêvî dikin xebatek bi vî awayî were meşandin. Yanî hinek pisporên me xwe bidin ber vî karî. Taybetî rûnên bibêjin em ê tenê bi çanda dengbêjiyê de kilamên dengbêjiyê tê gotin, dîrokên wa, bûyerên wa, cihên wa, kî heremê çêbûye û kê bûye sebeb an jî kê qehremanî tê de kiriye. Ev hinek dîtirik werin nivîskî jî werin roja me de pêşerojê re bihên hiliştin ev ê tiştek baş be. Înşellah bawer im ke ew ê çêbe. Lê belê me kelama Hesenî ku asê dibêje dîroka wî heye li hêla ew jî li hêla Serhedê ye yanî dibêje dibê yanî navê gund Şalûlê dibêje, Şalûlê mesela dibêje, Şîrazê dibêje, Şalûlê dibêje, vana hemî jî li hêla Serhedê dikeve. Hêla Serhedê dikeve. Kelama Geliyê Zîlan li hêla Serhedê ye. Kelama Huso Nazê li hêla Serhedê ye. Yanî pirê kelam dîrokê hene, kelama mesela Salihê Naso dibêje ji Farqîn ye. Yanî dîroka wan hene, kelama Sîhemed û Xecê dîsa zî ji Farqînê çûye hêla Serhedê çûye diyarê çûye Sîpanê. Yani em karê dîroka viya bibêje heta ke me ser kelamê kelamê berdewam bikin. Yani ev tişte vê bên kirin. Hinek dîtirik jî vê em bijin ser dîroka wa. Belê. Biyera hinek dîtirik baştir mirov kare vebe kole, hinek dîtirik baştir mirov kare be biyerê ku hatî jiyankirin ji hevdu veqetîne. Yani çawa çêbiye, çawa çênebiye. Ev hinek nivîskî jî vê xebat pê meşandin yê baştir be. Belê bernameya Azin Zêrîn dest pê dike. Me hinek wisa strana Babê Seyro dest pê kir. Me jî xwest hinek derbarê wê de em hinek nêrînên xwe û fikrê xwe bînin ziman. Me kêmasiyek anî ziman. Ez bawer im îro kesê ku me temaşe dikin ew jî vê kêmasiyê di nava xwe de wek me dibînin. Bi rastî jî em bijin em bijin em behsa çanda dengbêjiyê dikin, kevnariya wê dikin. Lê vê mijarê de em bêjin aliyê nivîskî Tiştên hatî nivîsîn kêm in. Yanî hinek dîtirik vê xebatek daha wisa berfire, lêkolînek hîn bi xurttir were meşandin. Her kilamê ku dengbêjî tê gotin, divê dîroka wê, bûyera wê, ji bona çi hatiye gotin, kîjan herêmê hatiye gotin, ser çi hatiye gotin. Ev hinek vê gotinê baş be. Berê tê gotin ku taybetî ev hinek dîtirik ji bo Evdalê Zeynikê dibêjin. Dibêjin Evdalê Zeynê her du çava jî nabîne. Ne wisa mamoste ez ne şaş bim. Bi her çava jî nabîne lê belê dema şerek diqewime em bêjin mîregê wê dönemê ya mezinê wê dönemê kê be Evdalê Zeynê bi xwe re dibe. Lê belê dema Evdalê Zeynê bi xwe re dibe ji bo kî Evdalê Zeynê bi çava nabîne yek rûnê cem wî dibêje ku yanî kî çi dike wî şer diqewime navbera ji du eşîra de du êla de her weke dîtirik. Ew kesê cem Evdalê Zeynê wa biyera jî re dibêje îşte filan kes qehremanî dike, filan kes baş şer dike, filan kes veya îxanet kir. Her weke dîtirik ew jî. Bi vê wek kilam hêdî dibêje. Yanî wê çaxê şert û mercê nivîskî nebî ema mejî hinek ew bîra xwe de digirt û vedigot heta roja me îro jî hêliştin yanî belku biyerê hinek hezar salî ne welê mane. Em hêvî dikin hinek dîtir ev baştir jî bê lêkolîn kirin. Evdalê Zeynê berînga yanî ji her du çava kor nebûye. Evdalê Zeynê yanî şivanê Sirmelî Mehmed Paşa bûye, Şêx Silê li Îranê bûye. Şêx Silê dengbêjkî xweş bûye. Evdalê Zeynê gav Sirmelî Mehmed Paşa dengbêjê hemiya top dike, di Evdalê Zeynê dimîne. Ba Evdalê Zeynê dike, Evdalê Zeynê jî dibê yanî ji devê mamosteyê me ku çûne ser dilovaniya xwe, Xwedê rehma xwe mirî hazira li hemiya ke, dibê xew diye çengî garis xweriye, çûye gotiye tabîra wî lêxim. Ya dibê melayê ku tabîra wî lêxistiyê, gotiye ya wê alimkî mezin ji te derkeve, ya jî şairkî mezin ji te derkeve. Ya bê rast be dibê ez herim cem Şêxlê, mesela wî dirêj e, dîroka wî dirêj e, belê. Sirmelî Mehmed Paşa diçe dibê Evdalê Zeynî dengbêjkî ser pozê xwe re dengbêj e, rast be tîne kemera wî de zêra dike kê, yanî dibê li derê şahê Îranê dibê wî bi pera ji min nestîne. Ya diçe wî ew Şêx Silê dikevine ber ev û Şêx Silê pê re nikare serî derbixe, vana bi şert bi ev re xeber dane yanî ketine îdayê, teyp tirkî dibê ketine îdayê. Dibê em kî kê em yanî em li ser kê kevin ê dinê ger dev ji kelama berde. Gava Evdalê Zeynî Şêx Silê wî dixîne, Şêx Silê dibê Evdal dibê tu her du çava kor bî, tu çawa tenê hişkiniye dest kelama yekûn kere û Evdalê Zeynî tê kor di mesela wî pir dirêj e. Tê rastê quling tê qanatî perê wî şikiyaye çend sala bi vî awayî dimîne, Rebê alemê yanî jê re şîfa dişêne rehet dibe. Belê. Belê. Mamoste tu bi xêr hatî carek dijî bernama me. Em xêrhatina te dikin carek dijî. Hinek tu qala xwe bike wê çaxê wisa me destpêkê piçek em ketin bûyerên ku hatî jiyankirin û ser kilama em çûn. Hinek tu qala xwe bikî ji me re baş be. Belê malê ava dubare dibêjim dîsa ew bi xêr hatine ser çava re hatine. Yanî a xwe bidim naskirin. Em dibê em dengbêj in, em stranbêj in, yanî em dengbêj in. Dengbêj ew bû ku çû ser dilovaniya xwe. Pir in em navê wan bibêjin navê wan gelek in naqedin. Ji ma dibê dengbêj Yûsifê Goçxarî ez navça Licê me di sala 1974 a da li Licê da depremkê çêbûye em hatine Amedê. 2007 da mala dengbêja vebû, 2008 da em çûne lê me em girêdayê lê bûn. Niha bi taybetî ez biya karim bibêjim dibê Kew dişminê irqê xwe ye, em dişminê xwe ne. Ya li wê derê qayimê da ser mala dengbêja girtin, Dîcle Firatê mala dengbêja girt, polîs hat wê derê bi mayeta Erdogan. Qet sax nebe înşela. Ya yekî tirşikçî me li wir man, kelamê li ser Roboskê derdixe, kelamê li ser torbeyê komirê derdixe, li ser ewê derdixe, diçe li wê derê di binê qayimê de kelam dibêje. Ev ê ku xwe nas dike hemî dî hatine li va, ez spasiya xwe ji hemiya re dişeynim. Em gere xwe erza nebe, em nebe irqê kewê. Yanî dibê kew dişminê xwe ye. Teyê xweyî wî dibe dike qefesê dixwîne, kewa ditê berdekî wî dikuje. Ewa însanê awa heta nava me de hebe em ê ji para ve bimînin. Lê belê deskî tenê deng jê nayê. Gava em destê xwe bide hev û dû di pêşrojê de em ê pir pêş de herin û rehma Xwediyê Xwedê jî li wa Mamosteyê me qedir giran be, yekî fena na apê Hecî ne kelema Mehmed Selahê Beynatî dibêje, apê Reso ye, belê Mihemedê Can Şehê Filîtê Axtepê ye, Sidîqê Bozo ye, yanî van kela Huseyno ye, van dengbêjê me em ser rêzika wan in, yanî ez bawer im ku ji wan nebane belkî îro em bi zimanê xwe nikaribe weqifiyana. Rast e. Yanî keda wa gelek e, divê em keda wa ji bîr nekin. Em ê ji bo keda wa bîr bînin em kilamek dî ji te guhdar bikin mamoste. Ser sera, ser çava. Ya kelamê ser evîndariyê bêjim ê çi bibêjim yanî wê. Çi dixwazî tu bêjî em guhdar bikin. Belê. Oy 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 axay. Digo zeriyê ketib çiyayê Şerefdînê bilinciya mala min bi heyrana çavê reş û bilek beşna zirab girê daye bi doze terza baqê reşguliya jor da xwe berdane ser qalçê berjêr daketine ser paniya Em min mêze kir dîlberkî devesiz bostonekî nîvî desta de hatiye bêriya berxan û miya hin dîlberê birazbata tewaba tox û meleşê têrkanî bira fermana min derketa nava hevduwê lê ecnebiya edame pêşiya çar cendirmê singûliya berê min dane taşxana Erziromê hepsa girtiyan û xûnliya şeşmeyê min qediya mal şewitê ez dahatim çiyakî xip û xalî qelbiya me ser felekê û Min got felek mala te xirab e, kanê dîlber û zerî digeriya li ma meskena. Digeriya li ba meskena li ba wara li ba jiya em dibirin malê me danîne delavê serê ba kaniya. Bi dîdegî bi ser min de dihat dengê dîlbera min e digot mal şewitî buhar çû havîna me qediya payîza rengîn hatiye min jê girtî serê çolan û çiya tu pirsa dîlber û zeriya ji min dikî gidî malê wa dageriya kevnê va xaniya lo bira ez îca bûme her çê dûkeriya kevir û dar û berê wa çi hebû li halê min giriya war bû li şark û zozanê wa da digeriyam. Dilê min bi halê min şewitî xewa mal keko çokê min êşiya. Ez hatim roniştim li serê va kaniya min dî feleka malî şewitî bi sêdenga li min qêriya. Hin digo ma şewitiyo siveye rabe kalaniyê tu kal kir. Xortaniyê mala xwe ji te bar kir bûkariyê xwe ji te guhera qîza dilê xwe ji te sar kir. Emrê te çû heftê sal mal şewitî dinya direwîn da te çi kar kir. Min got felek çima te min wa kir te destê min kire paşila min û stiyê min li pey hevala xwar kir. Him madem dîlber û zeriya malê xwe ji vir bar kir rabe bi saxî em min di meskenê dîlber a min da gelo daxa sar kelê ax lê lê Him baza çirûgê xêr ji bazara xwe nediyê serberjêrê ez sibeye ji bextê te ra mame li serê çiyê wê meselê wayx. Sibeye ez mame li serê kaniyê bihare mala tu ji zozana gezmax û çixariyê min dî dengî bi ser min da dihat dengê dîlbera min û digo mal şewtî têrewayê ser kaniyê Malê me hate ji berê belekiyê berfê matine gezmax û çixariyê. Wela zîv û zêrê bi qestiya temam ketin nav xweliyê min tov dikir hebo hebo dov teşiyê. Min dî du siwar derketin siwarê Hemîdiyê nîşanê her du siwaran pêş eniyê. Xwezî ji xêra Xwedê ra ji mabata mizgînkî xêrê bi gota miriye jina siwarê pêşiyê. Ez ê biçiya şeherê Erziromê bît bazarê Qers Xapîsiyê. Ez ê vegeriyame Dortyolê keko vê sibekê li çarşiyê. Min ê ji heweza dilê rezî re baza bikira tiriyê Siwêrekê, Hinarê Rişmilê, Gûzê Qeleniyê, Nawile Sêv û Qeysiyê bajarê Meletiyê. Min kir nav çarşevkî xas min da destê xizmetçiyan û cariyê. Ez meşiyame mala wî siwarî çûme tezayiyê keko çûme serxweşiyê. Min got siwaro hemd û sena ji Xwedê re jina ta porkura pîskumiriye. Bira ji te re sax be canê wê mizeriyê wax ah wax. Bela apo yani hinek min xwest ez vê pirsê bikim. Em bijin min got ya li Amedê derdora wê kilamê ku tên gotin piraniya wan hinek li ser dil in ez bawer im. Ez wisa dizanim çimkî gelek kilamê ku min guhdar dikin hinek bi wî awayî tên şêwe şîrovekirin. Rewşek cudatir hebe tu dikarî ji me re bibêjî jî. Em derbarê herêma Amedê dema ku kilamê dengbêjî tê xwendin bi piraniya wa em bêjin ser kîjan hêlê de tê xwendin hinek me xwest em wê fehm bikin. Belê. Na kekê Mehmet Saleh, Mehmet Saleh Beynatî şairkî xweş bû, şairkî mezin bû. Gava kelam digotin dengî bilind dibû, pûrtê meriv pê re radibûn. Yanî însan ke ewa dengbêj bûn, kelamê wî zî hêla Xerzan e, hêla Batmanê ne, hemî zî kelamê ser şer in. Ya dengbêjê me ke me Emîn Hecî Tar ji Hezroyê bû, bi restora hevaltî dikirin, kelam digot, dengbêjkî xweş bûn. Keskî vana nayne ziman, ev ya kêmasiya me hemiya ye. Apê Seydo Bilbilê Amedê me jê re digotin. Apê Seydo dengbêjkî xweş bûn. Ê wî jî kelamî pir ê ser dila bûn. Ê Huseynê Farî pirî kelamê ser dilan in. Ê Hecî Mistê Firdeysî pirî kelamê ser dilan in. Ê Hesenê Şêxaltê şer pir in weka Apê Resûl kelamê wî jî ê ser dila hindik in. Îca her dengbêjkî ji xwe bi goreva terzê xwe yanî ji kîja ew ê hez bike ser wî ya diçe. Ew jî wisa Ew serekî ser şer hez bike ê şer pir dibêjin, ê ku ser evîndarî hez bike ser evîndarî pir Kutê nav ji me re kîjan bibêjin em ji te re dar. Belê ez ê dîsa kelamê evîndarî bibêjim. Keyfa te mamoste ji me re pirsgirêk nînin. Em bira şer çênebe em naxwazin şer çêbe. Digo keşka zela serê xwe meşo ya lê bavî sare. Keçik vegeriya digot lawkê dila miskînî mêrê me ye dûrê va dera me lo pir xewar e. Deyja dêlekî xesûa me ye mîna gurê har e bi rêya min ji Xwedê heye kevir bi sewe. Erda bi bare wax Wala qasî mûmekê li min û gezelawkê min bibîne li me nake lê tu sewe tare wax Bezelê bezelê lê bezelê wax Bezelê bezelê lê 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 sebeb lê wax. Digo lawkê delal helal min û yo yo wî delal bê huriyetê wê. Ez ê rabûme min kilê Sibhanî kişandî belek çavo yo yo wax wî delal bo şoretê wê yax. Wala bira herçî bi dilê xwe zewicîne çend roj dizîne ji felekê. Herçiyê jin kotîne jin pîsê gava têne diyarê mala digo lolo jin pîso rabe miya te gura xwarî çêleka te ke tiyezekê beselê beselê lê beselê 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 lê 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 sebeb lê wax. Digo keşka delal pişêrî bişewite bûye wî delê xweş meqamê wî Gidî wila payze temamê koçera bi ser qewm û lêzimê xwe da wî delê vegeriyane wî. Ez ê bona xatirê çavê belek beşna ziram. Çeza tê da ustixwar şîwarê lê bîmame wax bezelê bezelê lê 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 sebeb lê wax. Digo keşka delaca tu were bi destê min bigre we me here ye ziyaretê. Wala dengê peza qurbanê li dû me tê, her kes dertiye bi qenaet û niyeta ax wî delo dilê xwe tê ax bira Rebê alemê bi qeda miradê min raz xaza bira bi qeda miradê min û xelqa dila yar wî delê te bo me tê ax. Digo lawkê delal ca ti tewla hespê bûye wî delo xwe tezeke bûye Gedî talîkê biske bijê ra qeşa wî yo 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 ax wî delo ye gewreke Jê barda gire girê axale ra tevî şêxan û alima. Ola loda bavê min da roniştîne ditirsim mara mij heramê miskînê me ra ya gelo betawa neke bezelê bezelê lê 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 sebeb lê. Digo keşka dela tewla hezbê ye wî delê min teze ye wela qeşa wî gewre heye ez ê rabixwe ez pê xwe bikim heyrana çavê belewek wî delê biskê te ye ege mara te beta neke ji heramê miskînî mêra ji qedera te re ji bextê min re ya gelo bê bawa deye. Malî ava gelek spas mamoste tu her hebî. Belê bernameya Wazên Zêrîn hêdî hêdî ber bi dawiyê ve tê. Niha em bi hev re car dê em ê berê xwe bidin mêvanê xwe. Daxwazî kayê gotinê kayê hebe em bistînin. Em wisa bernameya xwe em ê biqedînin. Mamoste gotinê dawî demê me jî hêdî hêdî tê ber dawiyê ve. Belê gotinê dawî jî dîsa jî dubare dibêjim Dengê awaza zêrîn û bi xêr hatine ser sera ser çavar hatine we gelek şeref da me. Em dixwazin ki her wextê televîzyonê me werin. Li hemberê me em bibêjin bira ev vî çand û hunera dengbêjiyê, vî kultura me, dîroka zimanê dayikê yanî bira viya bi pêş keve em ji hev re alîkar bi hewceyek em ji hev re alîkar bi zî belê ji bo hatina em gelek pê kêfxweş bûn. Me di sê stran ji we re got zî belê min navê xwe got ji we re belê min got dengbêj Yûsifê Goçxanî me li Amedê dijîm Dîcle Firatê saziyê de em girêdayî li vir in ji bona ê weka we werin û darvanê me werin Em daxwazî we karibe bi cî bîn em pê ser bilind dibin û bi xêr hatine ser çavar hatine kêmasiyekî me zî hebû biborîne. Kêmasiyeke me hebe em lê biborîne xwe dixwazin kêmasiya we nîne kêmasiyek hebe jî ya me ye. Belê bernameya Awazên Zêrîn vê hefteyê gihaşt dawiya bernama xwe. Dengek xweş bû hinek sohbetek xweş jî me kir. Hinek kêmasiyên ku hatin jiyankirin me anîn ziman. Em hêvî dikin ev kêmasiyên ku hatin ziman hinek werin çareserkirin. Wek Tirik mamoste jî bangawazî kir li navenda Dîcle, Firatê ya Amedê xebatên dengbêjiyê dimeşînin. Hûn jî xwe tevlî bikin. Hûn jî jê bêpar nemînin. Em bi hevdu re bikaribin vî xebatî û vê çanda pîroz bi hevdu re mezin bikin, bi hevdu re pêş de bimînin. Heta hefteyek dî bimînin xweşiyê de. Avda kurê Zeynep pîr bû bi kelama waya.